Febeşşirhu bimağfiretin ve ecrin kerîm. Ji bin zulm û zoratiya mêra tekoşîna ku kir û herî mezin ku ev gelê bindestê mezlûmê dinyayê ku bi stranê xwe, bi fikr û ramanê xwe, bi awazê xwe da nasîn. Em spasiya xwe jê re dikin. Em rehma Xweda jê re dixwazin. Nêzîkî şeş meh çêbû ku Eyşe Şan vegeriyaye war û welatê xwe. Em dibêjin bi xêr hatiye. War û welatê wê bû ku ew ê jê ew av vexwaribû, ew kilam û ew stran û ew hesret û hemû kul û kederên ser vê zemîna hanêkê pêk hatî bi dilekî xemgînî carina carina jî bi şîn û şadî taniya ziman dikir kilam û stran bibû berdevkê gelek êş û birînê miletê me yê li ser vê axê dijî. Em gelek minetdarê wê û minetdarê keda wê ne. Em dibêjin bi xêr hatiye ser axa xwe war welatê xwe. Buraya anneme 29 yıl sonra 30. yılında toprağına memleketine getirdik. Evet, biraz geç oldu belki vasiyetine göre ama şartlar öyle gerekiyordu. Şimdi şartlar uydu getirdik. Bundan dolayı çok mutluyum. Başta e, yanımda her zaman olan Yüksel ablamın desteğini e, inkar edemem. Ondan sonra da siz halkına bunu emanet ediyorum. Ben burada her zaman olamayabilirim. Her geldiğinizde siz de annenizi ziyaret edersiniz, bir dua okursunuz. Benim için en ideali buydu zaten. Kendi de bunu isterdi. Vasiyetiydi zaten. Ben çok mutluyum. Artık bundan sonra size hemşehrilerine emanet. Bir şey diyesim yok. Yani nur içinde yatsın, mutlu olsun. Dilê min îro pir rehet e. Çima rehet e? Ayşe Şan wesiyeta wê hebû. Min bibin Diyarbekirê ez paşa Diyarbekirê de me, paşa ke diya xwe da bim. Bo wê jî min vana nivîstanê wê destê wî xwandibû. Keça wî û kurê wî min re gotibûn. Çar pênc sal e min wan re istişare dikir. Ez naga çişkî dilkeştî me, çima dilkeştî me? Gere vira qelebalk yanî hemû Kurd vira bûna. Hemû însanê me derdora me bûna, Ayşe Şan bidîtana. Tişt nabe, ev ji kêmasiya me ye. Ez dibim kî ev axa wê hatina vira bibe aşitiyê, aramiyê, yekîtiya Kurda çar parçe. Bibe biratiya Kurda. Vê vesîleyê ve ez rehmetê dixwazim boy wê ser wî gul û gulistan be. Eger eweke min qusûreke min jî bû ya hevalê min jî bû me ef bike. Xatirê te dewsa te gul û gulistan û beybûn be. Xatirê we gişkan. Em ji demekê hezkiroxê Eyşe Şanê re em dibêjin te bi xêr hatin. Bi rastî hem em meriv kêfxweşiyekî ye hem zî dilê me azîz e ji bo ku vî roja girîng em tev bi hev re li vir dijîn. Ji îro pê de Eyşe Şan emanetê gelê Kurd e, emanetê me ye, emanetê gelê Amedê ye. Di vî halî de bira malbastî çavê wî li dû nemîne. Em heta karin em ê li ber serê kêrkê wî bin. Eyşe Şan dema hunera xwe diafirand bêguman şert û mercê gelekî zehmet e bû. Lê wê zanibû hêviyekî mezin heye ku wê nifşek bide dû wê ew stranê wê bibin daîmî û nemir. Em dibînin ku gelek jinên dane dû şopa wê îro li vê derê karê hunerê pêk tînin. Eyşe Şan bi xwe re bi sedan bi hezaran jinên berxwedêr, jinên hunermend, jinên dilxwaz û hezkirî welatê xwe bi xwe re ava kirin. Li dû şopa wê gelek hunermendê me yê genc li vê derê ne. Bi rastî mirov di dîrokê dinê re hin însan henin di rêya mirov ronî dike. Eyşe Şan jî ji wan yek însanan e. Helbet em dizanin çend bi stranên ev qas qedirbilind xwandiye û însan wisa wê nas kiriye. Lê esil me Eyşe Şan bi têkoşîna wê me wê nas kir. Bi sîstema mêranê a feodal çawa li hemberî xwe daye, çawa hatiye vê astê. Niha ev nîşan dide ku Eyşe Şan bûye hunermendeke nemir û di dîrokê de cih girtiye. Em jî wek jinên ciwan ji wê sûd digirin û em dixwazin hunera wê û stranên wê bi zimanê wê em bidin berdewamkirin. Em kêfxweş in piştî çend sala niha Eyşe Şan em li bajarê wê em bi bîr tînin. Çend sal e li deverê biyanî yan li devereke dûr bê me maye. Niha her sal em dikarin wê bîr bînin û li mala wê her tim em ziyaret bikin. Dixwest ku Eyşe Şan hesreta ku di dilê wî de bi cih anî xwezî sed xwezî weka bibe bibe mînak ji bo Aramê Tîgran em karibin Aram Tîgran jî li vê derê mêvan bikin ne mêvan bê bê mala xwe li vê derê bi cih bibe. Eyşe Şan ji bo çand û ziman û hunera kurdî bi rastî bingehekê li Bakurê Kurdistanê bingehekê temam e. Di nav şert û mercên herî giran de, di nav şert û mercên serdestiya mêra ku li ser jina, li ser çand û hunerê, li ser keça dikirin, di nav wan de şerekî pir mezin daye. Ew şerê wî di nava di dema wê de weke qehremaniyekê, weke qehremanekî jiyaye. Ji bo vêya mîrasê ku daye gelê xwe, daye gelê Amedê, daye jinên Kurda, jinên Kurdistanê bi saya mîrasa mîrasa ku wî hiştiye, bi saya wî îro Tevgera jin hemî çanda xwe, zimanê xwe bingehekê ji Eyşe Şan digirin û wê pê wî jî bimeşin. Ji bo vêya hevalên ku li vê derê ne ji îro pê de jî ez bawer dikim ji bo jiyana Eyşe Şan ji bo tiştê ku hatiye bi dilê wê hatiye afirandin wê hunermendên tevgera çandê heta dawî Heta heta Kurdekî hebe li cîhanê wê neyê ji bîr kirin.